Silav û rêz hevalê têja, hevalê birêz, hîvîdarim hûn hemî baş bin, silamet bin. Hevalê têja, birayet min, xwişkêt min, babetê vîdyoya me evroke li ser çend nihêniyeke taybet in yên mala Mesûd Barzanî. Wek we hemiya gelek cara dîtî nihêniyet wan ne serê diyar e û ne bin. Xweşbextane serçawe yan Mesder me yê teyn di nav mala wa de û ewan nihêniyê ti wan bo me dibêjin û em jî bi hewa vedigerînîn da bizanin kanê ew da hîn bizanin kanê ew çi plan, çi xite datin, çi nexşe datin bo vî miletî, bo xelkê Kurdistanê, bo mirovê xwe, bo pismamê xwe û heta dîmayîkê. Hevalê têja, hevalê berêz Teb'an wek bi hewa hemiya diyar e ev du sal e Mesrûr Barzanî kurê Mesûd Barzanî yê serokatiya hikûmetê diket û roja wî dest pê kirî di hikûmetê de wek serok hikûmet gelek pêngav yê dihavêtîn li gelek biwara de. Ew pêngav jî dikevne xizmeta wî û birayê wî û bavê wî de. Yanî ew pêngavê wî havetîn ew wî ez dê ev rike bi hewa li ser hin diavim ka wî çi kiriye beramber Îslamê dixwe Mesûd Barzanî. Her wisa çi kiriye beramber birayê dixwe, her wisa çi kiriye beramber birazayê dixwe. Em dê li vêre li ser hindê avê devrike wek hîn dibînin Mesrûr Barzanî di hikûmeta wî de gelek îhtîmamê bi kertê taybet jî dide. Kertê taybet bo çi îhtîmamê pê dide, bo çi hez kir ku kar û barên hikûmetê bara pêtir kertê taybet bike. Dêne ser wê xalê jî. Teb'en Mesûd Barzanî yan jî Mesrûr Barzanî ev ev plana kirî. Mesûd Barzanî kurê xwe di hefteyê de sê çar cara kombîna dikin. Kurên Mesûdî bi taybetî Mesrûr, Weysî, Babû hefteyê sê cara bi çar cara bi şev gel bavê xwe dirîne xwarê û Nîqaşê li ser wî karê dikin eya wakilî û li ser planê xwe taxivin ka dê çi keyin û çi nakeyin. Heftiyê sê cara û çar cara bi şev def Mesûdî kom bin ev sê kuret wî. Mensûr û Muksî nehend. Ji ber ku Mensûr yê mijîlî meşrûbî û jina û qumarê û heşîşî û mixederata ya Muksî jî gelek gerîtin bes ev sê kesê dî Mesrûr, Weysî, Babû ev sê kese li gel bavê xwe bi şevane tirîne xarê û planê xwe dadinin. Teb'en ewan di va du sala de eger berê xwe bideynê Kurên Sabirî ke Sabir bîte birayê Mesûd Barzanî kurê Mela Mistefa ye kurên wî bi êk car yêt dûr êxistîn ji hindek karê taybet hindek karên taybet yê may di nav wan de ku hêşta dewrê xwe heye û rolê xwe heye kurê Sabirî Sîrwan e. Sîrwan hêşta dewrê xwe yê may û bazirganê di xwe yê mayn ji bo êk sebeb. Ew jî 70% proje û ew pare destê Sîrwanî de yê Mesûd Barzanî ye. Yanî Mesûd Barzanî ji 2003 û çarê were parekê mezin ê xistiye destê Sîrwanî de şûl pê diket 70% gor zanyar geşte destê me yê Mesûd Barzanî ye. Ji ber hindê hêşta Sîrwan dîr nêxistiye. Lê kurê diyê Sabirî ew kare destê wa da yê bi wa hêlay, ew parê te wa dizîn yê bi wa hêlay û êdî zêdetir mecalî nadenê berfirehtir bikin. Mecalî nadenê berfirehtir bikin kar û barê xwe. Ew ê wiha yê bi wa hêlay bes wekî dî nahêlin destê xwe pavêne di hindek karê dî de. Teb'en ev e ne ku ew e ku rêgirî li diziyê û gendeliyê û talanê girtî belkû xeta ya xwe planê Mesûd Barzanî û ya kurê wî ew e ev dewr û berê wan ew ê wiha yê bi wa bimînît êdî zertir destê xwe dirêj nekene çi tişta û Ew tişt hemî û ew pare û ew proje dimînin hemî bo Mesrûr Barzanî û birayê wî babeyî bin. Yanî nuke Mesûd û kurê xwe hisse ya xwe behra yê dijî dixwin. Nahêlin kesê dî zêdetir bixwin. Yê we heyê hey. Zertir nîne, yêdî yê me ye. Heta nûke hewa dixwar, nêçîrê rêk da hewa, lê em rêkê nadeyne hewa, ji ber ka ma hemî bo me ye. Taban kurê Sabirî wek me gotî Silwerekê bû danay hemî tişta neşê bikin ji bilî Sîrwanî ji ber ku ew min gotî Sîrwan bû Mesûdê şû diket. Rêkê nadenê û ne razî ne. Taban ne razî ne. Boçî ne ti razî ne ne ku ew eda û kiryar û siyaseta herêmê bi dilî nîne belku ne ti razî ne ji ber ku êdî gelek nagihîtê gelekê naxwin wekî berê. Ewa wa dixwarin û ke Weysî Mesrûr, Muksî û Babûyê dixwin. Ev e yet Sabirî. Yet Luqmanî temamen eku dibêjin kanîka wa ya hişik kirî. Kanîka wa ya hişik kirî ew yî tiştê wa heta nûke bi xwe birî û hey ew ew zertir nîne. Ew zertir nîne tiştekê dî nadenê nahêlin berferehtir lê bêhin. Ew tiştê ew temaya xwe dibenê Mesrûr û Weysî dibêjin ew yê me ye û ne yê hew e. Ev e kurê Luqman ye. Heman tişt li gel pismamê Mesûd Barzanî ya kirî. Yanî em berê xwe dayne Edhemî, berê xwe dayne Ebdulmuheymenî, berê xwe dayne Ebêdî Hemya, Rebîî, Saniî, nizanim çi heta dî mahîkê êdî bi wan nîne êk projê dî bikin, êk projê diyê mezin bikin. Êdî bi wan nîne destê xwe pavêne ser milkekê diyê Yê vî miletî êdî bo wan nîne xwe pavêne di nav projet mezin di hikûmetê de. Heq nîne wan yê gotî ew tiştê hewa heyî yê we ye êdî xilas êdî xilas yê mayî bo me ye. Yanî Mesûdê Kuretî yê gotî yê diyê bo me. Dinûke hîne ser hindê ka çawa bo wa ye ka çawa tişt hemî bi xwe re dike mêjanoke. Tamen ev e Pismamê wî ne Rebîe, Sani'e, Ebdulmuheymene, Edheme, ev hemî pêk ve ha. Yani eger bere xwe dêne kuret Rebî'î Xanim û Xalib nefet levî dabû şeqeka li herdû goda yê derê xistîn. Bêje ev e nefta ji destê îna derve û ew ê heye bi xwe dizî yê dizî û êdî xilas neşê zertir tiştê meztir bizin. Eger berî nûke evan evan pismama û evan biraza eger berî nûke heyî 10 milyon 15 milyon gihejmanê nûke îhtîmale milyonek bigehîtê ew jî rêk nedaye ew ê dî parê dî hemî bû Mesûdê kurê wî çît. Eva şerekê diyê Mesûdê kurê wî li gel pismam û biraza û birayê dixwe. Ji ber çi da ku ew her Meztir lê bên da ew ê dî hemî wexta mihtacî wa bin. Nahêlin êk ji wan zengîtir lê bêt, nahêlin êk ji wan meztir lê bêt. Ji ew kes bira bît, pismam bît, çî bît qebîl nakin. Teb'en her wisa birayê Mesûdî jî Sîdat Yek gundî Nîhat hîç Nîhat piştî ew vîdyo dengê tîma belava kirîn hema yê hîç zedê hême ser babetê Nîhatî jî ev şeva Nîhat ez nahelim tu bi rehetî rîne xwarê ez dê nik piştî vê dînke hême ser babetê Nîhat jî kaç bi serê Nîhatî ne teb'en birayê wî jî Dilşad Dilşad hema nûnerê hikûmetê li Almanya li Berlîn yê çûye Barzan nîştiye xwarê û yê aciz e yê zîz e ku dibêjin yê aciz e û nazivirî te ji ber ku Eve neman, eve nadenê. Vêca muhîm eve siyaseta zêdetir ya kurêt Mesûdê, bi taybetî ya Mesrûr ye û Mesûdî, teb'an Mesûd jî razî ye ser vê hindê, wek min gotî ji pirî nexarê bi şevê ka dê çawa vî hişik keyn, dê çawa vî dîrê xî ji vî projeyê, dê çi kom keyn, çi kom nakeyn, çi para xwe bikeyn. Welhasil heta dî mayekê Axaftinê te hemî ser hindê dê çawa vî miletî dûşin, dê çawa vî miletî talan kin, dê çawa xwe zengîtir lê kin û dê çawa sinûrekî jî bo dewrûberê xwe danin da ewî pareyî nexwin. Yanî berî nûke eger 100 mîlyon Kurdistanê hatibane dizînê, mumkin e nêçîrê 70 dizîn. Seh ew ê dewrûberê wî dizî bi xwe dirat kirin. Yanî nêçîrî ededek lep hebû. Dizî û dixwar û têla ew ê dewrûberê wî jî bixwin û bidizin. Ev e ne. Ev e nahêlin kes bidizin bes ew dê dizin. Bes bi wa ye. Ferqa Mesrûrî û birayê wî li gel nêçîrî ev e. Nêçîrî dixwar û dizî û talan dikir got ê dewrûbera xwe yê jî werin. Pazê kelexeyek ketiye destê me de nêçîr e em hemî dê pêk vexwîn. Bes ev e we naket, ev e bi kesê dî naxwin. Bes ez im, ez im şêrê meydanê. Bes xwarin bo min e. Teb'en wek me gotî pismamêt wî û birayêt wî Dilşad, Nîhat, Sîdat ev e ew teledînekê dî ye hey navê ew navê wî Sîhad e. Ew siyatîç ew ew wî kurekî hiştî gorilla ye gorilla xwedê wekîla hinek vîdeo tê me dîtin dibêjê eva gorilla ye siyat mala te xwedê wekîla kurê te daheb kê ve wisa yê wisa yê kirêt wisa yê axo siyat jî wisa ye siyat çikê gûlke yê nezan e yê nebeled e bes kurê tu kurê tu kurekî hey temet fîlek ye temet fîlek ye xwedê wekîla vîdeoyeka wî dît min dît min gelek pê kerek hedî. Elî wek min gotî evan siyaseta wan planê wan ew e ku heleqa nêzîkî wan hemiya dûrî bixin. Bêje nûke berê xwe bide ew hemî diaciz in ha. Pismamê wî, birayê wî, evê nêzîk, kurê pismama yanî komplet diaciz in bes Neverên acizbûna xwe derbêxine ji derve. Hemî tore ne bes neverên torebûna xwe bînine derve. Dizanin aha ev rêke li hate girtinê û çênabîtin û heta dî barîke. Yanî yanî yê bi xwe hesiyan yê bi xwe hesiyan û yê bi xwe çaresereke digerin ku dê çi kin. Bes xwe ez bar dikim çareseriya hewa ew e hîn Mesûdî bi kur ve patkê re bigirin pa bine trîbarê Barzan da ava rêzan da pa binet vere da bila masî bixwin. Ava hel çi helê vî hewa nînin. Taban kertê taybet kertê taybet Mesrûr Barzanî min berî nûke jî tayfet xwe gelek dayê gotî. Min gelek cara wê behs kirî. Gelek cara min ez ê ser axaftîm. Kertê taybet Mesrûr Barzanî gelek îhtîmal pê dide. Kertê taybet çi ye? Kompaniyê zebelehê mezin in. Êk ji wan Stêr Group e. Divê hikûmet hemî karê xwe, hemî tiştê xwe bide tev kertê taybet. Bide tev kertê taybet da kertê taybet wî kar û barî biket. Kertê taybet wek me gotî Stêr Group e û hindek kompaniyê dî ne ke esl û esasê wan kompaniyê Mesrûrî ne, yê Weysî ne, yê Babûyî ne. Yê di kesê dî nên. Kompanyayê dî yê di van pismam û bira û xarza û nizanim çi hêve hêve ebed şans nîne ew kompanî wek kertê taybet hîç projekî hikûmetê wergirin. Qebîl nakin. Hemî projeyê hikûmetê evêt mezin evêt mezin yê dayn dê denev kertê taybet û yê daynevê û divêm denevê jî teban eve hemî eve hemî ew kompanyane evêt Kurêt Mesûdî çêkirîn. Yanî hikûmet bi şiklî ya hey eve wezîrê Goran e, eve yê AKP'ê ye, eve yê filan ye, eve yê fîstan ye. Bes di heqîqet de ew wezîr ne tiştek in, wekî şitrencê ne. Ew kompaniyê proje ji hikûmetê werdigirin, ew in hikûmetê bi rê ve dibin. Ew kompanya jî hemî yê Mesûdî kurê di wî ne. Vêca bigire dê avêt tekane pare, kehrebê Ya rêkirî hemî tişt kamera welhasil heta nîmayîkê. Yanî nûke paş ve ew pare tu werdigirî serê heybê diçî de wek kompaniyê kertê taybet yê avê tene te yê kehrebê tene te yê cade bi te paqij dikin yê nizam çi dikin çi dikin heta nîmayîkê û ew kompaniyê kertê taybet yê bi parê ca wê ji te wegirin kene di berîka Mesûd Barzanî kurê wî de. Tu tê bigihî. Kertê taybet ev e. Kertê taybet tu li sibehê xwe kompanyakê çêkey bêje ez dê hûn keme hûn keme hûn keme rêkê nadane te. Rêkê nadane pismamê dixwe. Dê ça dane te. Rêkê nadane mirovê dixwe yê nêzîk dê ça dane te. Hemî kar û tiştê girîngê vî welatî, projeyê vî welatî hemî dê kevine destê kompanyê Taybet da kertê taybet da eve jî hemî girêday kurêt Mesûd Barzanî ne, şexsê Mesûd Barzanî ye. Yanî bera xwe de tiştekî tê nabî, tiştekî tê nabîtin. Eve ye kompanî û kertê taybet ya ku Mesrûr Barzanî her roj televîzyonê de behs kir. Helbet me got ewe jî ji xêzana Mesrûr Barzanî ya li Virginia ya li McLean di qesra xwe ve û Mesûd Barzanî ji berî çend rojeka çû wêrê, çû Amerîka ew li metara Amerîka çend saeteka nehêla derkevîtin. Îşta sebebê dirist em nizanin. Hineka gotî pare bê bû mes ez bar nekem sera para bîtin. Çar saeta Mesrûr Barzanî li metarê hêla bû. Piştî hingî sefîrê Amerîka li Bexda tedexula kirî. Muhîm yê berda yê çûyî yê çûye nef eyalê xwe. Çûyî bi gel yê yê çûyî geşt û guzara bike saet sê wate. Ê li McLean li Virginia qesra xwe ew qesra bi 12 milyona kirî. Û çar milyon û nîv jî lê dayîn bo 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 temîratê. Çar saet û nîv mabû metarê ve netêlan derkevin. Birayê hêja, xwîşkê min, me gelek gelek ser gendeliyê di vê hikûmetê û yê di vê hizbê û xiyaneta wê em ê li biha axivtîn. Li vê re jî me gote hewe. Derdê herê mezin yê tu nuke paş ve dibînî dê bîte kertê taybet. Kertê taybet dê avê wergirît, dê kehrebê wergirît, dê gelek tiştê diyê di jiyana te wergirît. Dê ji hikûmetê wergirît. Teb'an planê Mesrûr Barzanî ew e hindek girêbestê li gel kertê taybet girêdan gel hindek kompaniyê kertê taybet yê îmza kirîn bo deh sala 15 sala. Deh sal û 15 sal. Eger sibehî Mesrûr jî serokê hikûmetê nebîtin, êkî dî jî bibîte serokê hikûmetê, ew girêbestê hikûmetê li gel wan kompanya îmza kirîn dê berdewam bin. Yanî Mesrûr jî serokê hikûmet nebît, êkî dî bibîte serokê hikûmetê, ew kompanya mecbûr in, yanî ew hikûmet mecbûr e, ew serok hikûmet mecbûr e gel wan kompanya hemî projeyê hikûmetê bidete wan kompanya. Berdewam bide ku bidete vê. Ji ber ku îmza çêkirî bo deh sala hindek û hindek jî bo 15 sala. Vêca tu heta deh sal û 15 sala dî ew parê te belî ku te re dide ket devê Mesûd Barzanî û kurê wî de pireka kompanya û kertê taybet dibe. Hevalê hêja hevalê berê nerazîbûneka geleka mezin a hêt nav mala Mesûd Barzanî re yanî ne nav mala wî kurê wî belkû wî û birayê wî û pismamê wî hemî jî sebeb vedigerî te ve ev tiştê nûke min biha belî nûke gotîn. Mesrûr birayê wî û babê wî ew ku dibêjin Henefî, Henefiya avê ya lê hemiya girtî. Û ew ê çûne ser û kaniyê yê xwe bi ser dada yê gotî bes bû me ye. Bû kesê nebêje ev ê dê hemî nerazî ne. Ji pismama, ji birazaya, ji xarzaya yanî heta dîmayîkê. Û yê gotî ew heta nika bi xwe têrê bidî û têrê xwarî û ev ê hewa hey bes e têra hewa heye û ev êdî jî yê mayî êdî bo me ye xilas ji bîr kin. Dê min giheme ser mişkîla Nîhadî Bavoy jî ez dê berî biçime ser wê mişkîlê dê bes sehkemê dirist kanê. Belê, ez dê bigihime ser mişkîla Nîhadî û Baboy. Babo dibêjine kurê biçikê Mesûdî Babo ke yê bi nav kirî Mela Mistefa yê navê wî yê dirist Mela Mistefa dibêjinê Babo vîdeoya berî nû kej da min behs kir û min got ku Babo yê kiriye axayê devera Barzan ew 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 nezan ew ew ewêdî ew debeng û gemje. Mişkîle Berî sê roja çêbûbû, şev êvarê çêbû min şev zanî, şev bo min telefon hatin gotî muşkîla çêbî Nîhad û Babû bi telefonê yê li gelek axiftîn û şera deveke tavê niwa de çêbî û axiftên gotîn êk û du. Eslê muşkîlê çi bû û sera çi bû ez ê bike biavêjim. Teb'an Nîhad yê li Barzan li gundê Alka. Nîhad nabîtin ji Barzan derkevîtin bi emrê Mesûd Barzanî. Hemî seyteret agadar kirîne. Hemî seyteret agadar kirîne ke Nîhad heqê wê nîne ji Barzan derkevîtin. Ev çîte hevlêrê jî tiştekê taybet jî hebît, doxtorek jî hebît divêt Mesûdî mekteba wî agadar kir ku dê çît û dê kengî hete ve û dê çend saeta mirît. Bera xwe bidinê. Sebeb jî çi ye? Sebeb yanî gelek kişa belkî bêjin ev e medhek bît an tiştek bît. Sebeb jî ew layfêt min in, sebeb jî ew vîdeoyêt min in, ew tiştêt min in ku min ser nîhadî bela vekirî. Sebebê herê mezin ew e. Û berî va layfa, berî va vîdeoya jî Nîhad daîmen cihê muşkîlê bû bi wan, cihê serêşiyê wê bi wan. Te'dayê dikirin, şûlê dixerab dikirin. Yanî ew tişt min gotîn heku pismamekê Mesûd Barzanî gotiye min ew deh sedê nete gotîn. Hêşta not sedê ser Nîhadî nehatîne gotin. Vêca daîmen Nîhad bi wan cihê muşkîlê bû. Ew bû ev vîdyoya me belava kirin û dengê tî me belava kirin û tiştê tî me belava kirin got wê çênabîtin tu li Barzan derkevî. Ne derket. Gelek hewl dan jina wî eyalê wî li Elmanya yê derewa dikete dibêjite Mesûdî el esasê rêke taybet digihête Mesûdî ku jina wî seretan anê û divê serê jina xwe bidetin û carekê çûbû Metarê jî nehêla bû. Welhasil rêkê nadenê. Rêkê nadenê. Taban dîtina min, dîtina min rêkê nadenê nîhat derkevî dîtina min ji ber du xala ye. An jî xaleka hera giring. Ew e ku Nîhat Barzanî vê defê ji Kurdistanê derkevît nazivirteve û dê axivît. Dê gelek jî axivît. Û Nîhadî bi dehan bi dehan vîdeoyek bêrewiştî li ser mesûlê partiya hemî re tê. Dê wa tişta hemiya bela veket. Yanî ez sebebekê mezin ku nahêlin Nîhat ji Kurdistanê derkevît ev e. Nîhat bê neqlê ji Kurdistanê derkevît nazivirît ev e û dê avît û dê nihêniyê di wê binemalê hemîşka jî eşkera ket. Û ev e Nîhat ez ê dibêjim ev e. Tu xwe ji guha xwe dayê. Te bi xwe jî gotî û te gelek car re gotî bes ez bê neqlê derkevim. Ez zanim lê çi ye. Û ev gotineya çi ye guhêt Mesûdî jî. Te gotî bes ez derkevim ez zanim lê çi ye. Îcar hîvîya nebe tu derkevî. Dê li alka bî rîne xwarê. Gelek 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 dihê ser rîbarê rêzan. Zera te dîne. Lê çi wê ferrekê de yê qul avê de wê hebe. Vêca berî heyamekî Nîhat hatibû hatibû ser avê rêbarê Rêzan Barzan gotî di wê hotela awa Tîtanîk awa Sîrwanî çêkirî gotî bûbû qerebalix û xelk kom bûbû gotî Nîhatê got bê awa çi qerebalix e çi tişt e got bûye wellahî ew hêlî lû hatiye wê li alema lê kom bî gotî divê cewar evê bi exlaqê vê re jî pîs kir. Ya cemaetê vî gotî dê were bara xwe dê kê kê dibêjte hêlî lû be bêexlaq. Dilê xwe da gotî min gotê vo nê ji te bêexlaq te nîne bije tu ji te tu dibê hêlî lû be bêexlaq. Muhîm em dê zivrê nefsar weyla nîhat xwedê wekîle min tê kiriya dikon dikî da nîhat bêja çi te bikim. Of of dinya. Mesûd, ah Mesûd, Xwedê, Xwedê. Çi bêjin, em neşên bêjin, em neşên bû bû mezdaret me xirab e, kira niştin te bêjin Mesûd Barzanî. Mes bû mezdara xirab e, bû mezdara. Xwedê besî În bondê dibaşin ez pa bikem e kenî ev min ev pa bikem te kenî Mesûd Barzanî tu bi kur ve tu tu bi mesrûrê xwe ve weysiyê xwe ve babo babo yekî kiriye axa tu bi xwe re tu yê axatiyê tu yê hindê bibî axa hey golek wellahî tu ji golekî xirabtir î pa Erê wallah ja ma ez nesîheta bavê dikim bavo tu ewî dê jî camî camî kurê sîhadî jî gel be dev xwe ewê ewê temet hêştirekê ye temet gareşekê ye xwedê wekîle temet gareşekê ye ew jî gel xwe bigerîne di alem alemê cayê şerab tirsî vêca mişkîla mişkîla nîhadî û ya bavê çawa dest pê kir. Taban nîhadê li alka miqabilê alka geliyekê hey û ava lê ew cihekê xweş ew kanî ew rex û dûre gelî ji hemî bîstan û bax û tiştên xelkê ne xelkê gundî ne. Nîhadê jî eqlê wî lê dayî dê ala di rêkekê beme serê gelî û dê bi xwe li wê re qesreka dî ava kem. La qesrekî ava kem yan cihekê sirahetê ava kem. La hasiliyê vegotî yê çû hinde şefal û bildozerê tînayîn do rêkê veket. Ê bavê tu rêkê vekey di nav bîstanê xelkê re çî nav Tişt xelkê erdê xelkê re çî dê tişt pa pîç keyî. Bê ku tu pisyara wan bikeyî, bê tu gel wan bavî, bê tu rezamendiya wan derêxî. Hema tu çî dibêjî wala dê çim dê çim rêkekî beme serê gelî dê bi qilwêrê cihê havîngehekê çêkem. Elmuhîm xelkê gundê Arko jî hemiyê çûyîn hevalê xwe biya def kê def babû. Yê gotiye babû hal û qaziyet niyadiye me ne. Şefal û bildozerê tînayîn di rêkê veke di nav erdê me re bet bet çite serê gelî li war û dê tiştê me hemî erd biket û em newerîne bextê Xwedê were tanê. Bera xwe bidê. Elmuhîm babû hindeka virê diket wa şefala û tişta rawestînî û dibê tê çenavê tînwa bikin. Muhîm dest pê kêw dikete he. Êvarî niha tê saet ketê şefa şûl nakin. Wî jî şûl nakin welayî babûyê hinekê virekî ne gotiye me şûl kir. Yê gotiye ne. Ewî got wî bi xwe got babûyî. Babû kî ye? Şûl kin. Yê şûl kirî roja paştir careka dî xelkê gundê Alkayê çûne ber babûyî. Yê gotiye hal û qeziya me. Te diyê got wê birawestin nûke narawestin wê dest pê kirî. Babû telefona niha dît ket bêjtê Taban berî telefonayê biket, quwetekê virê diket, bêjit herin wa sayiqa bigirin û bînin û wa şefala buldozera jî xira şwêrê bînin û hiciz kin. Quwetek çî du sayiqa dibînît. Her du sayiqa digirin û kecet hepsê ve def babûyî û wa şefala buldozera jî. Hiciz dikin û tînin û telefona Nîhatî dike. Bêje tu biçî dike ha. Min negotiye bi rawestînin. Tu biçî û tiştî bişkînî dike. Welhasil bîde şer devê wan. Û qebîl nake. Ba Nîhat jî li vê re kela em bên kela mêrîniya xwe li serî de û esabî bît û axiftina dibêjine yek û du. Nîhat bêjte babo de bi te bêjim. Babo. Da bi te bêjim. Bêjte ewa heta nuke min bû Birayê xwe dike Mesûd Barzanî wê baş bizane ez bo kurê wî nakim. Kurê wî li dev min tişteke dîne ez çi hesabê ji bo nakim. Eger min heta nuke hesabek bi yekê kiribî min bi birayê xwe ye kirî. Ez bi hewa nakim û ez dê berdewam bim û ez dayê çi bim. Babo jî li wê ye bêj dê pa eger tu zelamî dê berdewam î. Eve me ew sayê girtin û me ew şefal û bidûzreyî ji wê rê înan. Heta nuke bi te hebû li Barzan bigerî tu ezmanê xwe dirêj key dê wet vekem ku tu ji alkoyê jî nederkevî. Ê tu di alka de bimînî nederkevî gundê alka. Divê tu yê bi keyfa xwe yî. Li wê rê bîde şere devê wan û nîhat telefonê digirî tu û xebera jî dibêjî tê. Xebera dibêjî tê, axaftina dibêjî tê û Dibêjtin hemî eva ewa ew me îne bi serê xwe hemî eva ewa ya me kirî eger em nebayn de hûlê hete hewa zeh min û birayet xwe em nebayn pişta pişta Mesûdî de hûlê te ya herêk bi xwe dikete mal. Û li vêre sohbet dîmayî vetêt û nîhat nûkeyê li alka û babûyê gotiyê tu xwe bi livînî tu xwe bi livînî de tiştê xirab bi serê te îdim. Hindî nîhatê têt û çît. Tînî tu dibet ku vê sohbetê bigihînî te Mesûdî newêrît. Newêrît bigihînî te Mesûdî û gor zanînê dest biketîn. Gor zanyarê dest biketîn. Babûy ev tişte yê gotiye Mesûdî jî. Yê gotiye hal û qeziya nihadî ev e ne. Mesûdî jî gotiye kurê xwe destê te dixweş ya te kirî li gel wî. Te kêma kirî te zêde nekiriye. Ev gotine ev gotine babûy li dihî li dev hindeka ya kirî. Yê gotî ewa min kirî, babê min ê gotî destê te dixweş te ya kêma kirî te ya zêde nekiriye. Bêje ev ji mişkîla mişkîla babûy û nîhadî bû. Nîhad nîhad. Xwedê te ji binî çû. Ya tê bi keyfa xwe yî. Eyalê te jî hemiye li Ewropa. Kiçê te û kurê te hemiye li vê re û jinka te jî li vê re. Tu yê hila tenê li alika. Bêje heke sayiqekê te car caran bi dizî ve biçît bi te nêçîrekê bike tu bîn te mal. Heke Xwedê wekîle tu yê ji hemî şûra kirî. Dilê min ê te re jî hinde caran. Teb'en hevalê têja, hevalê berêz, xîşkêt min, birayêt min, ez hîvîdar im her baş bin û bi selamet bin. Xala dîmahîkê dê biha ser avim, ew jî zîndaniyê di tevera Behdînan e, ew ê zîndana asayîşa giştî, teb'en rewşa we geleka xirab e, wez'ê we gelekî xirab e, vê germa 50 derecê ne pank e, ne tebrîd e, ne çi sicnê be. Wez'ê wan gelekî xirab e, xwarinê nadenê ji ber ku ewan cara dîmayîkê di mehkemê de hemiya destê xwe bilind kiribûn û gazî kiribû azadî azadî û bi rêyeka berz nîşa hakimî û asayîşê û hemiya da berê li bêrê yanî di salona mehkemê ve li Hevlêrê cara dîmayîkê Bibû gorepaneka berxwedanê bi rastî jî ewa zîndanê hemiya pêk ve bi pureyeka geleka bilind dirûşmêt azadî bilind kiribûn sera vî tiştî hemî yêt zîndanê ve yêt siza dayîn yêt eşkence dayîn xwarinê nadenê yêt birîne jûrekê ve ku Ne pencer ne kehreb ne ne siplêtek yan ya ne ta sermayek ne tiştek tiştekî ne. Wez'ê wan gelek gelekî xirab e lê berxwedana azadîxwazê Behdîna dê her ya berdewam bît û ev şoreşa dê her ya berdewam bît û em sozê deyne miletê xwe ku em vê rêkê neberdeyn û em bêjine Mesûd Barzanî kurêt wî dê bi ser kevîn dê bi ser kevîn dê bi ser kevîn.